Selamun Aleyküm Avanu az Murat. Ejim Meryem. Ejim Mirza. Emir u derek ciran de cirantiye de hene gotin peşan bejin kam dest pê bikin. Heta ciran ara çêlek nexwazî ji xwe re golik nexwazî. Derî xeyran nayê girtin. Bişev derê xwe bigire, biroj devê xwe bigire. Ciranê baş ji malê ye yê xirab kula salê ye. Cîran derî malê ne. Cîranê nêzik ji birayê dûr çêtir e. Gava ciran bû neyar tu jî dest bavê je gopal û dar. Derî spî ji bo roja reş e. Cîranê xerab ji ezabê qebrê jî zortir e. Ciranê xerab kelemê ber çavan e. Derî dilan bi lêdanê ve nabe. Cîranê xerab mirov dike xwedî her tiştî. Derî tu dar bî li serê min star bî. Ji mêrê çêre derî li ser piştê ye. Şeva hîvronî çêtir e ji cîranê xayîn. Erê Avanu gotinê me li vir xelas bû heta vîdeo kirinê Eman xuda be.